Em dixwazin mesela em derketin kuştin hebî, lêdan hebî, qiçkê çûçik, zarok. Em ji ber şerekê revîn. Çete hicûmî me kir em revîn hatin bi derê. Û vê neqilê ji Sûriyê ala sos şertê de sekinî. Em ji Ehmed Şer'e dixwazin em biftilin. Ehmed Şer'e dibê qopî vekiriye bila biftilin. Bes çete tê de hene, kuştin heye, girtin heye, heta rûyê hûrû her tiştekî tu dixwazî tê de heye. Em dixwazin em biftilin. Em miletekî ji erdî Sûriyê ne. Ehmed Şer'e yekê me biftilinî hema em kê ona biftilin. Poristina me tune bê. Zorokê me ne bi me re bin, eskerê me ne bi me re bin. Em bi kerametê xwe neftilin û em Efrînê xwe jî kok bernadin. Yanî Efrînê nîvî kezebê me li vir e, nîvî kezebê me jî li Efrînê ye. Kijan rojê bê û temenê xwe çi bê jî em kê biftilin Efrînê. Em ji Ehmed Şer'e dixwazin wê çetena jê derînê, Efrîn Efrîna me ye, em dest jê bernadin. Em wek miletê Efrîn û Şehbayê em goçber bûne, yanî ev neqlî sî em goçber dibin. Em ji Şehba li Efrînê em derketin, em hatin Şehbayê, ji Şehbayê em hatin Hesekê. Em miletê me li vê derê astengiyekê dikişînê, zehmetiyekê dikişînê. Em dixwazin wek miletê Kurd heqê me jî heye, mafê me jî heye. Me haqa mesela me bi hezara şehîd dane. Yanî dilî dayika şewitiye, dilî zaroka jî şewitiye, zarok sêwî mane. Em wek miletê Kurd heqê me jî li vê denê heye. Em dixwazin wek hemî dewlet bi vê tiştî rabin. Yanî helekê bibînin ji bo va mileta biftilê ser cîwarê xwe, ser erdê xwe, ser milkê xwe. Yanî noka jî çete tê dane, yanî qetil'am tê çêkirin, xetif tê çêkirin, dizi tê çêkirin. Em dixwazin yanî eno va çeta ji Efrînê derkevin, hev mileta bi eman biftilê ser erdî xwe, ser cîwarî xwe, ser milkî xwe. Yanî heta nika jî eno zarokê me misteqbelî wan jî hendayî ye yanî. Yanî ev tişta jî yanî heram e yanî zarok jî vê xwende jî bimînin yanî heram e. Em dixwazin yanî vê tişta hel bibe û her kesî bi emanet. Em dixwazin yanî birêkê hevalê di me em biftilin bi eman bê bi der bê yanî ev çeta jî jê derkeve û her kesên û biftilê malê xwe û ciwarî xwe û milkê xwe. Em Efrînê xwe dixwazin. Em Efrînik dixwazin eman û îstiqrarek tê de bê. Em Efrînik dixwazin demê em çûn Efrîn îstiqrarek tê de hebê, emanek tê de hebê. Em dixwazin wek hikûmetê Sûriyê wek kêlek vî miletî biskirê. Vî miletê herê demê herê wir emnik û îstiqrarek hebê. Demê em li Şehba bûn yanî qezîfe dihatin, derb dihat, zarokê me dimirin, kal û pîrê me dimirin. Yanî zarok nediçûn mektebê, nediçûn dibistanê, ji heqê xwe mehrûm in, ji xwendinê xwe mehrûm in. Pir tiştan heye yanî em dixwazin vî tiştan ji me re emin û îstiqrar. Yanî bi rêkê Umam el Mittehîdê, bi rêkê hikûmetê Sûriyê em dixwazin wek demê miletê Efrîn derbas Efrînê xwe emnik hebe, îstiqrarek hebe. Demê herê wir konê ciyan bikê, konê biîşê ser erdê xwe, ser axê xwe emanek hebe, îstiqrarek hebe. Demê herê wir wek ser wê axê xwe li wir konê ciyan bikê, konê biîşê di wir de. Demê herê wir û eman û îstiqrar tene ê ki bi çi rengî biîşê? Em dixwazin wek ji hikûmetê Sûriyê, ji Umam el Mittehîdê, dewletê kêlek me biskine, wek îstiqrarek ji me re çêbibe, emanek çêbibe, heta vî miletê Efrînê wê ku ji ber konê vegerê Efrînê xwe.